Roj baş şivara. Dersa me ya îro zayende. Zayend kategoriyeke re zimaniye. Fonksiyona zayende cinsin peyvan de kategoriyan da desnişan dike. Du celebin zayende heye. Zayenda xwezayî û zayenda re zimanî. Zayenda xwezayî cinsê heyiyê zinde destnîşan dike û wan di sê kategoriyan de cuda dike. Kategoriya mê, kategoriya nêr û kategoriya nêtar, nêremo. Zayenda re zimanî jî peyvên cinsê peyvan yên nezinde destnîşan dike. Zayenda xwezayî û zayenda re zimanî bi veqetandekên binavkirî û bi veqetandekên nebinavkirî cinsê peyvan destnîşan dikin. Mînak zayenda xwezayî yên mê, xwişk, keç, jin, mehîn, met, dayîk, xaltî, mirîşk, bûk, xesû, nî, bizin, çêlek, dotman, bana mêne. Gere mînak bidin bi veqetandekên binavkirî û bi veqetandekên nebinavkirî. Mînak xweş ka min. Bêderada a veqetandekên binavkirî ye, a mê. Yên nebinavkirî xweş keke baş. Di bêderada e veqetandekên nebinavkirî ye, mê ye. Her dem gava pêv binav nêkirinê, her dem ek tê, ek. Ek ji yekî tê, yek. Tiştê ku binav nayê kirin, her dem ek tê. Gava ek were, her dem veqetandekên nebinavkirî e û î tênê û cinsê wan ji hev cuda dikin. E mê ye, î jî nêr e û veqetandekên binavkirî jî a mê ye, ê nêr e. Bana jî pir ji mar in, ên pir ji mar e, ene jî ew jî pir ji mar e. Keç keç mê, keça te, a mê veqetandekên binavkirî û keçek ek, keçeke wî. Û yan jî jin. Jina wî. Jineke
Baş. Vara mene. Mahin. Mahina te. Mahinek. Mahinek, mahineke. Mahineke baş. Mahineke başe. Met. Meta men. Meteke Meteke baş. Başe. Dayık. Daika wi. Daikek ke baş. U başe. Halti. Hartia te. Hartia ke te. Vedera daha dengderenin lomaji tipa ye te navbera wan. İji buye e jiber ku dengi i u ye neze heaven de kormanji da gava bere ye ware i bere peşya ye ware de nevsandane da e te nevsandane. Jiber ku peku peku dengi wan nekeve nav hev. Mirişk. Mirişka wan. Mirişkek Mirişkeke wan Buk Bukate Hertem A Bekatandan ki benavkir yemi Bukake Te Bekatandan ki ne benavkir E Eke Mi Hesu Hesuya te Levederaji u a tipen dengderen lomaji ye hatiye navberavam Hesuya te
xesûyeke te ni niya wan u niheke wan bezel bezela te bezeneke te de kormancir da herden veqetandekin be navkirî û veqetandekin ne be navkirî be peyvêra te nivisandin Çelek. Çeleka on. Çeleke ke on. Dotmam. Dotmama te o dotmama dotmame ke te dotmame ke te yenir zayanda nir Kör. Yenir jî veqetandekin bi navkirî yenir ye. Yenir bi navkirî jî ekî ye. Yenir. Kör te. O. Kör ki Oui. Correct, oui. Mère. Mère te. Mère que me Mire ki baş baş e mire ki baş e hesp hespe wi Hespeki baş. Bra. Brayı mın. Vedaraji A u E tipin dengdenin lomajı yağıtıya nabera var. Braya kimin? Op. Op ette. Op ekite.
Bav. Bavê min. Bavekî baş. Şe. Bavê min bavekî baş e. Xal. Xalê te. Ê herdem veqetandekin bi navgirî nêre. Xalekî te. Î. Ew jî nêre. Dik. Dike wan. Dike ki wan. Dike ki wan. Zava. Zavaye wi. Zavaye ki wi. Xezûr. Xezûrê te. O xezû xezûrekî wî. Beran. Beranê wan. Beranekî wan. Nêrî. Nêriyê wan. Nêriyekî wan. Ga. Gaye wan. Gaye ki wan. Pismam. Pismamê te. Pismamekî te. Pismamê te, pismamekî te. Yê nêtar, yê nêremojî, em çend mînaka ji yê nêremojî bidin. Herçe nêr. Ev. Herçe
Nere? De ye kategoriya netara daji be kartafe ner u me. Me u ner cinsewan te desnişan kırın. Ev herçe nere. U ev herçe meye. De bedera jukwe bekatandeki binavkiri e libra heye jukwe libra da jiye. Herça me. Herçe nir. Ev herça me. Ev herçe nir. Gevi nir. Ev gewe nere. Ya ji be kurmancı da gewe nere ji te gotun, nere gew ji te gotun. Nere gew, ner. Ev nere gew. Ev nere gew. Uyaji ev mekewe. Pasenge nir. Nir. O pasenga me. Ev pasenge nere. Ev pasenga me. Heval. Hevale te. Hevala te. Vedera yek ne va nere va me. Ve katandakin benavgiri e u a. Heval de kategoriya netare daye. Zayanda rezimani ji cinsê tiştan dest nişan dike ew jî wek zayanda xwezayî bi veqetandekên binavkirî û veqetandekên nebinavkirî tê dest nişan kirin. Wek mînak dest. Dest. Deste te e nivra nere bana e nerin dest nan goşt cerm şir mas dev run hani deri zer zir zebeş gündür kon azman aur hesin bana nerin.
destekte. O destekte. Destekte. Non. Nane te. O nane ki wan. Gosht. Gosht wan. Goşteki hoş. Gel. Gel mi? Oui. Germeki aşk. Şiir. Şiire van. Şireki hoş. Bana nerin? Must. Must one. Must'taki şor. Dev. Devi wi. O deveki wi. Run. Rune wan. Runeki hoş. Hani. خانیه ته. خانیه کیوان. دری. Deriye wan. Deriye ki wan. Zer. Zere te. Zere ki te.
Ziv. Zive wan. Ziveki wan. Zeber. Zebeşi Wan. Zebe Şeki Wan. Gönder. Gönderi te. Gönderi te. Kon. Kone wan. Kone ki wan. Şeuti. Kone ki wan şeuti. Ezman. Ezman jor. Ezman ki mezin. Aur. Auri gran. O aureki gran. Hesin. Hesini wan. Hesineki wan. Yenmir mecib via oyna. Zayen de rezimayın da et na peyven me mal pışt berf baran sev kaşa gül der hauş sterk bahoz zipök pivaz kartol gol denga roj sal mal. Mala te. Maleke te. Pişt. Pişta te. Pişteke pişteke oui.
berfa bari. O berfeke bari. Baran. Barana bahari. Baraneke baraneke bari. Sev. Seva sor. Seveke hoş. Kaşa. Aşağıya baharı, zivistanı. Aşağıya ke sıvık. Gül. Gül'a rengin. Goleke rengin. Dir. Deravan. Dereke mezin. Hauş. Hauşa bez. Hauşeke mezin. Stirk. Stirka wan. Sterkeke dur. Bahos. Bahosa te.
Bahozeke hat. Zipek. Zipeka bari. Zipeke ke bari. Pivaz. Pivaza Pivaza te Pivaza ke khwesh Kartol Kartola wi Kartola ke wi Gol Gola kur Goleke kur Tengav Tengava Teng Tengava ke mezin Roj Roja Wan Rojeke Khwesh Sal Sala B Sale ke Baş Khwesh Bey de kurmancı da yeku kurmancı de peyvin gava zayende be kar neynin nir mi u netarı netaran be kar neynin mero juan fem de ke ku evyan te nu fere kurmancı de ben u yan şi xeribin jebo uye ki peyvis de ke ku mero kurmancı da Zayanda fer bibin. Belê dersa me îro livraq qediya bimînin nav xweşiyê da.